Xeleka duyemîn ji bernameya Pirsa Rojiyê careke din ji we re dibêjin silav û rêz şopdarên hêja. Em niha li bajarê Dêrika Hemko ne da ku xeleka duyemîn ji bernameya xwe ji we re pêşkêş bikin. Kesên ku li vî bajarî bi me re bi ser bikevin wê diyariyan bigirin. Diyariyê me vê hefteyê li bajarê Dêrika Hemko wê ji gel marketa Newroz bin. Guhdarên hêja, şopdarên delal. Me bişopînin ji bo ku hûn nas bikin pirsên me çi ne û nas bikin kî wê di bernameya me ya îro de bi ser bikeve. Demeke xweş ji niha de ji we re hêvî dikim. Destpêkê de em jî meha Remezana pîroz li hemû miletê xwe pîroz dikin û em daxwaziya aramiyê û serkeftinê di nava em bijin miletê xwe de hemû netewe û pêkhatiya de dixwazin. Em jî li vê derê wek projeya Newroz projeyeke îstihlak ya îro em jî bi xêrhatina malpera Star dikin, Star FM, ku di bernama xwe ya pirsên Remezanê de hatine îro beşdar bûne. Em jî beşdarî bernameya bûne, rastî cihê şanazî û kêfxweşiyê ye. Em jî wek we got kesên ku ser bikevin ji bo va pirsa em jî wek xelatekî diyarî va kesa bikin û serkeftinê ji bo karê xebatê we re dixwazin. Belê şopdarên hêja li vir jinek heye li kolanê bû li sûkê bû xwarina mala xwe dikirî me got pirsê xwe ji wê jî bikin hinekî rewşa wê jî nas bikin. Merheba tu Ser çawa tu sax Rewşa te çawa ye? Xwedê tu sax bî. Em te nas bikin navê te çi ye? Navê me Şêrîn Ferho ez Dêrikê me. Ser çawa Şêrîn şêniyên Dêrikê rewşa Dêrikê çawa ye? Remezan çawa derbas dibe? Qedexeya derketina derve çawa ye? Xwedê qedexe heye me qedexe danîne. Însan tê hacetê xwe sibeha dibê û remezan e jî her kesî dikeve mala xwe de û rewşa wê bi Xwedê tişt giran in. Alem feqîr e, milet feqîr e. Wilo jî xele ber xwe dixwê mayê çikin. Xwe ji korona diparêzin? Xwedê heta ji me tên xwe diparêzin lê zehmet e yanî bela dibê yanî çiqa însan jî xwe parêz jî bela dibê. Weke şewbikê ya yanî hay ji xwe nînî jî weke cow bênê însan pê dikevê. Bêjê tu çiqayî xwe parêzî jî em dixwazin miletê me xwe parêzê. Em dibakine milet jî bila xwe parêzê. Çiqa em di malê xwe de mênin em ewil bêjine xwe. Em di malê xwe de mênin em parastina xwe bikin baş em dibakine miletê xwe jî bila xwe parêzê. Şêrîn, di pirsê mij te hene. Eger te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Pirsa yekê hezûrê ye wekî mamikekê ye. Dibêje tiştek heye. Bi çûkanî bi çara ye, bi ciwanî bi diduwa ye, bi xitiyarî bi sisiya ye. Ew çi ye? Însan e. Çawa însan e? Dikarî. Dê dê çala bike, diçê ser çal linga ye. Mezin dibê dirabê, wextê xitiyar dibê kobal dikevê destî de, dibê sêling. Pirsa din dibêje Kurdistan welatê Kurdan di kîjan hevpeymanê de bû çar parçe? Îhtîmalata jî bidim te. Qesra Şêrîn, Lozan yan jî Sykes Picot? Di Tifaqiya Lozanê de parçe kirin û di ya Spîko de leva kirin û ya Qesra Şêrîn kirine di parçe. Yanî ya Tifaqiya Lozanê de. Ya Lozanê. Gelek spas dikin. Serçava. Belê şopdarên malpera Star FM ji xwe me got em dîsa li nava sûka bajarê Dêrikê digerin em pirsên xwe ji şêniyan bikin. Li vê derê kesekî din bi me re hazir e wî jî xwest tevlî bernameya me bibe mêzeke ka pirsên me çi ne. Serî de merheba tu çawa yî? Ehla wesehla. Te nas bikin navê te çi ye? Xidir Mihemed Elî. Xidir meha Remezanê destpêkê li te pîroz dikin. Li hemiya jî were pîrozkirin înşellah û xêr û xweşî ser me de were û weke gotî miletê me hemî bi silamet bin înşellah. Korona heye hûn xwe ji korona diparêzin yan na? Bi xwedê em xwe diparêzin. Eva ku ma me dibînî eha berîkê me de em xwe diparêzin. Yanî ji we re ne zehmet e meselen korona û meha rojiyê îsal bi hevdû re hat. Qedexeya derketina derve heye. Hinekî zehmetiya wê nîne? Xwedê hinekî zehmiyeta wê pişkî mewad biha ne û nexwe wê ji wê de roj xweş e. Em hemî jî em rojê xwe digirin heta fitarê û fitarê pê de jî yanî em paşî xwe digirin em mirteh xwe derbas dikin yanî mirtehî. Di pirsên me ji te hene. Derma welê nîne. Di pirsê meş de hene heger te bersiv dan diyariyekê bidin te yanî heger te zanîbû tu rast bersiv bidê. Pirsa yekemîn dibêje tiştek heye yanî wekî hezûreyekê tê biçûkanî bi çara ye bi ciwanî bi diduwa ye bi xitiyariya mezinayiya mezin dibê bi sisiya ew çi çi ye? Ya ewilî însan e. Însan. Ya ewilî xwe însan e. Hinekî şîrove bike. Yanî ji me re bêje çawa însan biçûkanî bi çara ye, bi ciwanî bi didwa ye, tu vê dizanî? Belê belê biçûkiya xwe ser dest û lingê xwe dimeşe bi çara dimeşe û ya dî jî didwa dimeşe însan ku mezin dibe pişkî baş dibe ew jî adî dimeşe wek me bi di linga dimeşe û wextê navserê serê xwe dibin ew jî dibine bi kopalekî derekî dibin bi sêya dibin çara bi ser ne. Belê. Pirsa din jî dibêje Kurdistan di kîjan hevpeymanê de bû çar parçe? Kîjan îtîfaq bû heger tu dizanî? Îhtîmalat jî hene ez dikarim îhtîmalatan jî bidim te. Îtîfaqa Lozanê yan jî ya Qesra Şêrîn yan jî ya Sykes Pîko? Ya Lozanê. Belê min gelek spasiya te dikim. Elef sala ser çava silamet. Karên hêja li nava kolanên Dêrikê, li nava sûka Dêrikê em gera xwe didomînin ji bo ku em pirsên xwe ji şêniyan bikin. Li vir jinek hazir em pirsa xwe jê bikin. Merheba tu çawa? Ser çava. Em te nas bikin? Navê min Selama ye, ji Dêrikê me. Selama tu ji Dêrikê. Ez ji Dêrikê me. Rewşa we çawa ye? Rewş çawa derbas bê? Remezan bi we re çawa ye? Xwedê baş e, xweş e. Yanî em her keskî di mal de ne. Ji ber vê nexweşiya hatî jî em di malê xwe de ne. Me îro hacetê me hebû em hatin nexwe em nadirkevin. Ya baş in xwe biparêzin ew e. Xwe parêzin yanî em dikin kî jî em bêjin nederkevin heta bi qedê nederkevin. Baş e milet ew ê pê dikê rastî jî gelkî milet jî mênê di malê xwe de ne ku haceteka we hebe nexwe kes ji malê xwe naderkeve. Selam em du pirsa ji te bikin eger te bersiva rast da me em Diyariyekê bidin te. Pirsa yekê dibêje yan jî mamika yekê, hezûreya yekê dibêje ji vir heya Mûsil hemî keçikin çav bikil. Tişteke bi êvara derdikevî. Heyva. Tiştekî din ji bilî heyvê çi jî êvara derdikevî? Stêrk in. Belê. Pirsa din dibêje di kîjan hevpeymanê de Kurdistan bû çar parçe? Hevpeymana Lozanê yan ya Sykes-Pîko yan jî ya Qesra Şêrî? Wextê Sykes-Pîko hate levakirin û Lozanê de kirine parçe. Yani Lozan bû çar parçe. Belê gelek spas dikin. Bersivê te jî dikin ser çava. Gelek spas dikin. Bersivê te ji xwe rast bûn. Em ê diyariyekê jî bidin te. Tu dikarî biçî gel marketa Newroz diyariya xwe bigirê. Kerem bike. Em jî spasiya we dikin ser çava hatin. Gelek gelek spas dikin. Ser çavê min. Xeyr û silamet. Belê şopdarên hêja niha hatine li vê derê me hinekî sohbet kir berî bernameyê em di bernameyê de jî hinekî sohbet bikin. Merheba tu çawa yî? Ser çava xêr. Rewşa te çawa ye? Wala elhamdulillah sağ olun. Çawa baş im. Mihemed Emîn ji Dêrikê me ez. Mihemed Emîn em baş in. Spas bi dîtina wan baş in. Hûn bi rojî ne? Elhamdulillah. Û meha rojiyê bo re çawa derbas? Xwedê baş elhamdulillah. Roja îsal xweş e yanî meqbûl e. Ne sar e, ne germ e. Na, na xweş e. Hînik e. Meqbûl e. Korona bo re çawa ye? Xwedê korona em xwe jî namazan em jî korona mane heyr ew jî me re maye heyr. Em dibêjin heye û hinek dibêjin nîne û em mane heyr û hinek dibêjin wela kama me dayîne dibêjin em pê ketine û hineka kama me dayî pê neketine û nizanim. Ha. Ê û tu çi dibêjî? Xwedê korona heye. Bes ne ew tişta em dibêjin wela no divê em dûrî hevdû bibin neql û ma neql ez mesela neql ez pê nemiqtine em. Ez dibêjim ev korona ya ne mawadên xîzayî de tên ji me re. Te zanî? Ya tiştên mustana yanî ne tiştekî êno neql e. Mesela neqlê wextê em dibêjin mesela neqlê malin hene bi insanek pê ketiye mesela ew mal hemî tevlî wê dixwêt, vexwêt, rabêt, rûnêt, rakêt, danê. Te zanî xwe jê naparêzê. Ew mal pê neketiye, ew şexs nê pê ketiye. Û mal hene hemî pê ketine. Te zanî? Û meseleta nizam ev korona me çi jê fêm nekir rastî jî em pê re mane heyirî. Ema dîsa gerek e xwe biparêzê yanî. Ê bi xwedê parêztin. Gotinek heye bi erebî dibêje misqal û yanî wekî dibêjin muhim yek xwe biparêzê yek ji îlacê. Parêztê çawa xwe biparêzî yanî mesela tu dibêjî mesela kemama ye. Mesela lapika em danin teqîm, em hemî jî teqîm cem me hene û kemame hene û lapik hene. Û em geleka jî nas dikin kemame ku do ser hevdu dayîn ne kemamek tîne, di kema ser hevdu danîn û teqîm jî ew dît kirin, te zanî? Û welê jî pê ketin. Ken xwe çawa pê ketin? Û gelek hene ji malê xwe jî derneketine, te zanî? Û di malê xwe de mane û ne derketin û ne çûne ne ti dera û ne tezya û ne ger û ne vir de û ne wir de û bi korona ketin. Ke çawa pê ketin? Mane em dibêjin neql heye. Wextê neql bibe divê xelta hebe. Wextê xelta nêv alemê de nebê, çûn hatin nebê û nêv kesî neçe û pê dikeve. Ka çawa ye? Divê ku ji tiştekî derbasî dibe. E na ekîd. Ez ez nizanim. Ez dixwazim bijim ya mawadê xîzayî tê ya tiştin. Belê. Mayê Mihemed Emîn em di pirsa ji te bikin. Heger te bersiva rast dan diyariyekê bidin te. Belê. Pirsekî mamik heye, hezûre ye. Bi xwe du hezûre hene, em yekê ji te bikin. Dibêje tiştek heye, biçûkanî bi çara ye, bi ciwanî bi diduwa ye, bi mezinayî bi sisiya ye. Ew tişt çi ye? Biçûkayî bi çara ye û mezinayî bi diwa ye. Belê û bi xwetiyarî bi sisiya ye. Ew zarok e, wextê nika xwedê didê ser çar ser destê xwe nigê xwe dimeşê û wextê mezin dibê ser her nigê xwe dimeşê. Wextê xitiyar bê ser kopa dimeşê dibê sê. Pirsa din dibêje yanî niha li vê derê li Kurdistanê ya ku em tê de jiyan dikin di encama hevpeymanekê de bû çar parçe. Di kîjan hevpeymanê de bû? Hevpeymana Lozan, Sykes Pîko yan jî Qesra Şîrê? Lozan 1923. Em gelek spas yada dikin. Serçava Kurdistana Serçava. Çopdarên hêja em li kolanên sûka bajarê Dêrikê ne ji bo ku em pirsên xwe ji şêniyên bajêr bikin. Li vir jinek bi me re hazir e em ê pirsa xwe jê bikin mêzekin ka bersiva rast bidê me yan na. Di serî de merheba tu çawa yî? Ara saşa. Em di pirsê me hene em ji te bikin. Heger te bersiva rast da em diyariyekê bidin te. Pirsa yekê dibêje tiştekî min heye biçûkanî bi çara ye. Bi ciwanî bi duaya dema pîr dibe dibe bi sisiya. Ew tişt çi ye? Însan. Însan. Pirsa din dibêje di kîjan hevpeymanê de Kurdistan bû çar parçe? Di kîjan îtîfaqê de? Îtîfaqiya Lozanê ya Sykes-Pîko yan jî ya Qesra Şêrîn? Roza. Gelek spasiya te dikin. Arase. Ji xwe em destpêkê ji te re got bersivê te rast bûn. Hem bersiva mamikê hem jî bersiva pirsa me. Gelek spasiya te dikim. Sax bê re. Diyariya te jî bidin te. Sax bê re. Em diyariya te ji vir bînin kerem bike. Ez jî spasiya we dikim. Gelek spas. Tu dikarî biçî diyariya xwe ji gel marketa Newroz bigirî. Sax bê re bî. Saet xweş. Me jî memnûn im. Sax bê re bî. Spas. Gelek spasiya te dikin ji wana tevlîbûna te ji bernameya me re. Em jî spasiya we dikin. Ser çava hatîn ser sera ehl û sehle. Em diyariyekê bidin te kerem bike. Gelek spasiya we dikim memnûn. Saet xweş. Gelek spas. Diyariya xwe biçe gel marketa Newroz bigire. Sax bî gelek memnûn. Sax bî ser çava înşallah. Gelek kêfxweş bûm bi tevlîbûna te. Ser çava hatîn ehl û sehle. Em jî kêfxweş bûm bi hatina we. Ser sera û ser çava hatîn. Gelek spasiya we dikin. Xêr û silamet ser çava. Belê em gelek spasiya te dikin ji bona tevlîbûna te ji bernameya me re. Pirsên te jî bersivê ku te dayî me jî rast in. Li gorî wê me diyariyekê bidin te. Ev diyarî kerem bike. Saeta te jî xweş. Ev tu diçî ji marketa Newroz diyariya xwe bigirî tu vê bidî wan ew diyariyekê bidin te. Gelek spas dikim. Hele ser çav. Sax be. Hele. Belê em gelek spasiya te dikin ji bona bersivên ku te dan me. Her du bersivê te jî rast bûn. Rast e biçûkanî însan bi çara ye, bi ciwanî bi diduwa ye dema xtiyar be jî dibe bi sisiya. Ji xwe Kurdistan jî di Îtîfaqiya Lozanê de bû çar parçe. Diyariyekî te li gel me heye. Em bidin te kerem ke. Ev tu dikarî biçî marketa Newroz vê bidî wa wê diyariyekê bidin te. Gelek spas dikim. Ehla wesehla ser çava xêr û silamet û em jî spasiya we dikin û destê we sax bê. Here wele. Ehla wesehla ser çava. Şopdarên hêja li vir jî em bernameya xwe ya îro bi dayî dikin. Xelkên Dêrikê gelek jê hatîbûn. Hemî jî bersiva pirsê me da hiyam dibêje kes bi bin neket di bernameya me ya vê heftiyê de. Spasiya we dikin ji ber ku heya vê kêliyê we li me temaşe kir. Bêvî me ku we demekî xweş bi me re derbas kiribe. Niha jî ji we re dibêjim dem baş heya heftiya we rê bi xelekî din em bi we re bin.